Ahmed abi. Keke Mehmet Şah. Ha. Te got ewa mezel vekirin ew çi bû ji kerema xwe? Ew jî yekî gundiyê me hebû navê Elo bû gelî wî tune bû. Jinê girge jinê mirge jê çê nebû çû yeka da anî. Navê Remîziya bû. Navê Remîziya însanê berê zanê giş esker qaçaxê dere qereqolê esker tê dirê dê derê esker. Wele bi tebayetî berê tê malê çi dewarî hene wê çaxê dewarî ew dewarî wê çaxê ra pê sê dayre dîje kerê dar girtin. Dewarê xwe gişî difiroşi perê gişî perê xwe nav cizakî wek hemeliye hemeliya wek niviştê çê dike hemeliya te sî dayî ayê sî yani ker çê dike û pelê tê birî qulpa wê çê dike destê jina xwe dê mizek wê ji te re got bêviya nivişta min hemeliya min veya niviştê. Divê jinik divê xwedî divê mirin heye jîn heye. Divê dê ro hevê teyî tu nexweş nexweş dikevî wesetê xwe bike dê min tev defin dike û bi tevî nivişta min bidefike nivişta min ji tiyê min dernexîne. Û bi emrê xwedê mêrê wê çû eslê salê xwe yew jinik mir. Yanî jinik mir? He jinik mir. Û jinik mir ê ku jina jî dişû em dê meta koçer û xwedê rehma xwe lê ke ya jî ew jina pîreka dişû cenazê. Hîna nexweş e meta koçer dê meta koçer ez mirim dê xwe xwe tê nivişta min ji sê min dernexînî. Vê nivişta min dê tevî nivişta min min defin. Wele dirê tevî nivişta yê defin dikin û sala mêrê qediya mêrê ji eskeran. Zivistanê, sarê, berfê erdê, berfê berê jî pir bû. Serma berê pir bû. Sar go Remziya me go zora go wele Remziya rehmet kir. Go Remziya rehmet kir çavê awa vebû. Go niviştik destiyê wê de û go kê şişt go meta koçer şişt. Go meta koçer go niviştik destiyê wê we çer kir go wele tu wesetê xwe kirî gotî dernexînî go wele me ta tev niviştê defin kir. Bela Hemze ba meselê Hemze ba me mere bi ro newêra ser bi ro mere newêra ser ha. Wek eng ez di kîlometre ji gund dûr ê. Bi şev rabe tevr û bêrê xwe dirê fanosa xwe dirê û dikeve rê. Tê Hemze baba wî mezelî dikole û nivişta xwe perê xwe perê xwe ji siyê derdixîne ca serê mezel qapa dike û dirê tê malê. Vallahi mêrik aqilî bî yanî perê wî perê wî ciyê wî saxlem bîye. Yanî şeriat divê dînî divê jî divê yanî sewa pera sewa zêr mezel tê vekirin feqet wê wê çelê zivistanê li nav mezela la wî cihê xewle cihê tenha pir zor bû ha.